bîra nekir. Til Hemîs ji bîra nekir. Lazim e dijmin jî ji bîra nekiribe û me jî ji bîra nekiriye yanî. Welê hema em dev jê bernadin û naçin. Temam, armanca me ne tenê wesa bi kûrane întîqameke yan jî bi întîharvarî ne, kesinlikle ne tiştek wisa ye. Armanca me em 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 daha zêdetir xetê xwe parastinê pêş bixin. Sîstemê DAIŞ li kur bê bila bibe, em ser de biçin û tune bikin. Wekî ku tê zanîn hemleyekî pêşiya me ye. Em jî wek hêzên YPJ em ê tevlî vê hemleyê bibin. Biryara ku me daye em vê hemlê de serkeftina herî mezin em ê bi dest bixin. Yani em ji bo vê jî pir bi moral in, pir bi keyfxweş in. Û morala herî mezin jî serkeftina Kobanê bû. Ser esasê serkeftina Kobanê em biçin Til Hemîsî ser bixin. Bi serkeftina Kobanê re em ê çalakiyekî pir mezin li dar bixînin. Ji bo wê jî wekî ku em her tim dibêjin serkeftin serkeftina me ye. Di berxwedaniyekî pir mezin re em ê dîsa wekî Til Hemîsê em ê berxwedaniyê em ê serkeftinê xwe re bînin û em dibêjin serkeftin. Destpêkê ji bo Kobanê destê hevala giştî sax be. Her tişt bawerî ye. Însan dema bawerî xwe bide tiştekî dikare her tiştî ser bêxê. Bes dema baweriya însanekî nîn bê nikare tiştekî herî piçûk jî ser bêxê. Û ev hemle ku em dest pê bikin jî me bawerî xwe û hemû hêza xwe me dayiyê û em bawer dikin baweriya me li hevalê me tê li me tê û em ê ser bêxin û serkeftina vê hemlê jî em ê bidin jinê, jina Kurdistanê. Em pîroz dikin serkeftina Kobanê car di. Destê hevalê me sax bê û em tê de îddialı ne, em înançlı ne. Baweriya me li hevalê me tê serkeftin dixwazim.